شخوا ایرو مجی وک یکیتیا جنین ازیدی شاخ جزیره ما کنفرانسا خوایا دوامین ملدار خست الگوری درفتین دستی مدهی بحاضر بنا جنین من ازیدی باجار تربسپی هروا پارتین سیاسی و کنگراستار مالبات شهیده و هواری من سازی باجر او جی تبدی بنا دوردجی دەستپێک دقەک ڕێزگرتنش بۆ هەمن شەیدên ێزیدخانê هات girtin هەروەها تەوجیهاتê rêberap û derbarê jina de navda jinên êzîdî hatin xwendinê هەروەها rapora 2 sala kar û xebatê 2 sala ê şaxê cezîrê hat xwendinê şixwa em ê ser vê esasî piştira nîqaş ser kar û xebatê گۆمەکری وەرێکردنی هەروەها ژ نێرینên هەڤارên حازر ji bo hêdî حازریê konferansa giştî ya yekîtiya jinên êzîdî got têkirnê li rojava ser her sê şaxê wê şaxê Şehba û Heleb û Cezîrê ew jî konferans ê li werê darxistinê li wir de jî gelek biryar û nêrîn ê wengirtinê her meha birnamecekî got li gorî 2 sal ê werê danîn ji ber got ev 2 salê me tenema bûne me konferansa xwe ya yekemîn me çêkiribû li Şehba jî ji ber got bi rastî jî jina êzîdî gelekî hewce ya got xweperwerde bike xwerêxistin bike ew qasî jî fermanê hatîn ser civaka êzîdî ya herî zîrar jî dîtî diva fermana da jin û dayîk bûn fermana herî dawî jî em behsêkin 2014 got dema çeteyên Daişê êrişî şingarê kirin got giha 5000 jin û keçên êzîdî ketin destên Daş ji ber got em nabiçin ew jin naperwerdekirî bûn nikaribin xwe biparêzin lê êrîşka dijwar hat ser wan ev jî hatiye xwestinê got îro em xweperwerde bikin lê piştî fermanê jî jinên êzîdî şingara de xweperwerde kirin hem jî di Efrînê de jî gava got çeteyên Daişê êrişî Efrînê kir dîsa dîrokê xwe dubare kir di wir de hem serêkaniyê de jinên êzîdî got kur de bin hedefên desthiladarî ji ber got ji destpêka em bêjin avakirina gardûnê û beşîretê destpêka ol û behweriya civaka êzîdî ya ola êzîdîya herî kevnara di nava hemû ol û behweriya da ser wî esasî ya herî ol û behweriya xwe jî parastî jina êzîdî bû.